Baş xwendekarê hêja û delal, sêvî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Botam ya Mihemed Were me, mamosteya branşê civak û jiyan ya refa duyemîn. Ez pêvî me ku em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas bikin. Ji xwe pirtûk nav destê we de ye, em vekin ser rûpela 17. Ji xwe waneya me sergotara wê refên me. Refên me. Ji xwe dema ku gotina ref tê gotin ew cihê perwerdê tîne bîra me. Dema em bêjin ref dema em bêjin ref cihê waneyê, cihê xwendinê, cihê nivîsandinê tê bîra me. Ji xwe em em di waneya xwe de refa xwe şîrove dikin di hundirê refê de em çi dikin cihê refa xwe em bêjin ji xwe di waneya me yê derbasbûyî de me got dibistana me li kîjan kolanê ye li pêşiya wê çi ye li kêleka wê çi ye li kêleka wê vê çi ye me wilo dibistana xwe cihê wê diyar kir ji xwe di vê derê de jî em bêjin li refa xwe em cihê wê diyar dikin di waneya xwe de Em bijin refa me li kêleka odeya rêveberiyê ye. Em wêneya wê çêkin. Rêveberî. Ji xwe vaya rêveberiyê li kêleka wêneya me got çi heye? Refa diduwa. Ji xwe em refa em waneyê xwe yê refa duyemîn dibin û em refa duyemîn in. Em bêjin refa me li kêleka oda rêveberiyê ji xwe rêveberî û ref li ku derê ye? Ji xwe vaya di hundirê dibistanê de ye. Dibistan navê dibistanê em bêjin Ehmedê Xanî. Em bêjin dibistana me navê Ehmedê Xanê û refa me li kêleka odeya rêveberiyê ye ji xwe dibistana me em di hundirê di dibistanê de em dibistana me tim paqij dimîne ji ber ku herdem em refên xwe paqij dikin hundirê dibistana xwe paqij dikin hawîrdorê paqij dikin ji xwe refa me herdem paqij e ji ber ku di hundirê refê de di hevalên me hene. Di hevalên me berpirsyarê paqijiya refê ne. Dema ku ez hin hevalên me yan ez hin gemarê ku em çêkin hevalên me me hişyar dikin, me perwerde dikin ku em gemarê çê nekin. Yan rojna sibehê bin yan dawiya waneya xwe em bi dawî bikin. Em ev hevalê me ji me re dibêjin û ku em refa xwe paqij bikin. Herdem ji ber vê yekê refa me paqij e. Ji xwe di hundirê refa me jî em bêjin çi heye? Amûrên wek mêze heye, wek debê heye, wek pênûs heye û hin waneyên gula, hin waneyên lawira, hin waneyên şînatiya jî bi dîwara ve ne. Û herdem jî em daya wê de jî em ser paqijiyê jî şîrove bikin ji xwe vî awayî wana me kurt e û bi dawî dibe. Em hinkî ser paqijiyê jî şîrove bikin ji bo xweşik bê zelalkirin. Ji xwe di dema niha de em bînin nexweşî derketine û ev nexweşiyana gelek tadê li mirova dikin, gelek mirov pê dimirin yanî wek em bêjin nexweşiya korona. Ev nexweşiya dibe ku em herdem destê xwe bişon, herdem em kemamê deynin, herdem em dûrî hev bimînin, em nêzîkê hev nekevin. Hundirê rûniştinoka xwe yê refê de jî em hewl bidin ku em dûrî hev bin, em pir nêzîkê hev nebin ji ber ev nexweşiyaya vedikuheze û gelek Tadeyê li mirova dike, mirovê ku hin pê dibirin û hin ê ku jê rehet jî dimînin dimînin nexweş. Ji xwe ev di hundirê waneya me de jî ser paqijiya laşê me ye û em vî awayî em waneya xwe dawî dikin bi hêvî me hatibe zelalkirin û em bimînin kêf û xweşiyê de.